Silav bînerê ja, silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz bo bînerê bernamê morkirin û dîsan bo bînerê televîzyona Badînan Saat. Bînerê hêja di vê xelekê de em dê behsa 3 8 2014 kein ku ew cînosayda hera mezin serê Êzidiyan de hatî ku bi hezarata ji wan bûne qurbaniyên ew ê cînosaydê. Taybet jî em ê behsa jiyana wan keç û jin û zarokên hatine rizgarkirin ji destê DAIŞ û dîsan jî wan kesan ew ê bûyne qurbaniyên ew ê cînosaydê. Bo vê xelekê jî di mêvandariya zor berêz Ehmed Mişko ku êk ji wan qurbaniyên cînosayda 3 8 2014 tu bi xêr hatî bo bernameyê morkirin. Dîsan jî keçeke ku ji destê teroristên DAIŞ hatiye rizgarkirin ji ew Îman Îdo ku nêzîkî sê salan di nava destê wan de bûn, tu jî bi xêr hatî bo bernameyê morkirin. Kak Ehmed heke em ji pêşê dest pê bikin bêjine bo me ke behsa berî cînosayd bide kirin ku berî 3 8 wez'ê Şingalê baredoxê Şingalê çawa bû? Wez'ê Şingalê berî 3 8 2014 isbu'ekê bi deh roja jî Hawin avîtin gundê Tilbinat belkî alemek jî zanibê. Wekî tehdîd hatin ji me re bes me got çi nîne. Vêna alemekê bixavînin û vêna alemek devê ji mal û milkê xwe berde û Şingal çol bikin. Me jî weka xelkê Şingalê û xortê Şingalê me jî dest avîte silaha hiçî silaha wî heba û li ber xwe sekinî û û min agadarî meselen wed'ê Şingalê bûn taybet yanî alê qiblet ê Şingal bijin ta gundê Tilqeseb û Tilbinat û ev gundê li sinorê Ereba de ne. Bêca hawin avîtin yanî me got çinîne û vêna em mal û milkê xwe bihêlin û bi rehetî min jî re berdin. Rastî me bawer nekiribû tiştekî weka fermanek rû bide. Li vê qirnê 21 yanî me bawer nekim. Me got ferman serê Êzidiya hebûn berî niha zaf bes me bawer nekim ev ferman çê bibe. Belê yanî havetina wan hawinat li wî demî de yanî ne bo metirsek bo ku hûn devera xwe pêlin yan jî berevaniyê bikin ka çî dikin ew hawina ji ko ve dihatin teqrîben? Hawina ji wan gundên ereba tavîtin xîlo bû li gundek bû digotin Sîba Emaş bû dizanim navekî wisa lê bû. Yanî ew gundê Darma Daîrê li Tilbinat û Tilqeseb wan ên Xezal wan weka şikil tehdîd li dane mucematê li Êzidiya. Êzidiya bersiva wan her li da û her li ber xwe sekinîn û weka tehdîd ji me re hat me got Ereb bin ew tên tehdîda li me dikin me vêne em gundê xwe ji re berdin û saxiya xwe di gundê xwe bernadin. Yanî alemeka sekinî bû tirs jî nebû. Tirseke heba yanî ne ne wisa yanî meselen. Bele. Îman 3 8 2014 tu li kova bûyî çi tê te bîra te? 3 8 2014 ez li gundekî bûm Herdan tabiî Sinûnê. 3 8 hatin hecûmî me kirin. Çarê saet çarê esirê hatin hicûmî me kirin. Me hemû gundê me hemû baze bes bijî hatine girtin bi rê ve. Em mala me terempêla me hebû elhemdulillah. Mala me hemû terempêlê sar bûn û ez Paw gelek bûn. Ji mecalê min nebû ez bi wan re mesela sar bibim. Yanî hindek ji we trompêla we siwar bûn hindekî dî man yanî mecalê trompêla te nebû ku gel wan biçin. Ez û keçmama xwe man û her çar kurmamê xwe man. Em man mecalê me nebû em bi cînazê xwe re sar bûn. Em gihan heta ba Mifriq babê min nesekinî di telqo û berdanê tê nesekinî ew. Erê wî terempêl a ji wan meşî, ew filitî. Em bes em hatine girtin, em hatine girtin li wê derê. Em birîne a a Tilehfer wê rojê de. Piştî em birîne Tilehfer wê gelekî li weka wextê keçikû ew dibirin keçik êzîdiya te'do gelek lê kirin. Min bi çavê xwe dît. Çilo lê dan wextê dibrînî. Yani hûn bi zebet kêrkê hatine girtin her li herdan yan jî hûn ji herdan derkevbûn wextê hatine girtin? Ne min herdan mifreqê herdan. Mifreqê herdan. A mifreqê sêkera şebabê ki min hatine girtin. Hûn çend bûn wextê hatine girtin hûn çend kes bûn teqrîben? Em gelek bûn. Em gelek hatine girtin. Xid jin û zarok bûn yan zelam jî? Jin û zarok û zelam. Zelam zelam cida birin hemû. Jin û zarok birîna Tilehfer. Em jî bi wan re bûn. Piştî birîne Tilehfar jî wekî min dît çawa li keçê me Êzîdiya didan û çawa tehdî ew lê dikirin û dibirin gelekî bi zehmetî û ew dibirin û wan jî naviya gel wan jî naviya çin paketekî ji me ne bi riza xwe çû. Vêca em li Tilehfer man dor sê meha piştî em li Tilehfer wasî ma her ro her ro hatin keçi dibirin. Keçi dibirin wasî tehdû ew lê dikirin û dibirin. Piştî Evet hatin ew keçê dibirin yanî xelkê bêjin erebê Şingarê bûn yan jî dewleta hat bûn yanî ne nas bûn çawa bûn we nasîn hindek we ne nasîn. Belê Iraqî bûn ew jî Iraqî bûn ji Tilehferê bûn ji Mûsilê bûn. Ji her dok mesela ji Tilehfer û Mûsil bûn dibirin. Em mesela çawa em hemû êk bûn bes wan xwe kirina xwe kirina edû ji me re. Em piştî min li Tilehfer mayîn em birina Badûş sijineka Badûş bû em di sijinê de man. Yani her nefsa rojê hûn Şingarê birine Tilehfer. Yani Şingarê de man çend rojeke yan gobal herdan gobal bo ê bo Tilehfer. A ji ji herdan gobal Tilehfer em çûn di sê meha du meha kê di duwa min li Tilehfer man. Piştî wan her du meha em birîne Badûş em ezbûekê ezbûekê bi debit man li Badûşê. Sijnê de bûn yan mala de bûn? Sijnê de bûn. Sijnê de bû. Wasî jî li wir jî te'do li keç me êzîdiya dikirin û te'dil me hemû wa kirin. Li wir jî wasî av derman ew ew berdana nêv ava me xwarina me. Me nekarîne avê vexwan ne xwarinê bixwan. Weke derman û ew berdana a nêv de. Piştî min li ezbûekê ezbûeke kamil min di wasî bûn li Badûşê. Piştî li Badûşê keç û jin ji ku di cida kirin. Keç meselen vê çaxên min wan re û jin û ew cida kirin ji wan. Ew ji xwe re birin keç û ew. Bes çi em daka daka min ya daka babê min. Belê. Ew jî ka min re bû. Ew jî hate girtin. Wî qebûl nekir got ez qebûl nakim ya keçê min min re bin. Ez û keçmama xwe pê re çûn û kurmamê xwe dîsa herim. Pê re vegera hene Tilehfer dîsa. Hingî emrê te çend wextê tu hatiye girtin? Min hingî emrê min deh sal bû. Çendê mayî destê wan te teqrîben? Sê sal e û sê meha. Sê sal û sê meha destê wan de mayî. Ewan her sê sale tu destê wan de mayî sê sal û sê meha. No çî tê de bîra te? Tişt hemû têne bîra min. Ez tiştekî ji bîr nakim jî. Em çawa bikin ne destê me jî bû. Belê. Ez tiştekî ji bîr nakim. Emrê bi deh sal bûn ez birim. Ez firotime a çara. Emrê bi deh sal bûn ez roja berî de ez îxtisab kirim. Ez mesela min jî got wan min got min got min got çawa demîrê te qebûl dike te keçeke a ji keça te keça te kiçiktir be te îxtisab bikî û emrê wê deh sal be. Min got çawa çawa demîrê we wiha qebûl dike hûn wiha neke Me îxtisabit kirin wan çira me îxtisabit kirin wan em kafir îsabit kirin. Yani got hûn keçê êzdiyan hûn kafir in em wa weka xwe îsab nakin lazim em em wa îxtisab bikin. Wan ala esas em kafir bûn wan em îxtisabit kirin. Ez li mala a ê berî mam ezbûekê heşt roja li mala wî mam. Wî gel wî jî te'dû ew li min kir wî jî mala wî jî. Û piştre firotima a birayê xwe. Birayê wî jî ez îxtisab kirim. Sê meha ez li mala wî de mam. Çima ez tiştê bi dilê wan min nedikir ji wan re û gelekî li min dan, gelekî te'dil min kirin wan her sê meha de. Çima tiştê bi dilê wan min nekir jê re ez firotime yekî dîtir. Ew jî li Iraqê bûn. Ew jî li Iraqê bûn. A li Iraqê bûn, Tilehferî bûn ew jî. Ez firotime a wî du sala ez li mala wî de mam. Xilala du sala wan xilala du sala ew emrê wî 50 sal bû. Ez mesela me emrê wan zanî min navê wan zanî navê wan zanim. Me ê berî Ebû Mesûd bû ê di duwê Serdar digotinê tê navê wî heqîqî Subhî bû. Û evê wextê Serdar ez firotîme yekî ditir ez du sala li mala wî de mam. Xilala du sala Emrê wî 50 sal bûn, emrê min deh sal bû. Wê jî ez îxtisab kirim. Xilala wan her du sala de min gelek te'dû ew zehmet li mala wî de dît û Mûsilê bû. Gelek tehdî û zehmet li min kirin li wan xilala her di sala de. Piştî wextê tam cêş wan meselen Mûsil dayîn. Belê. Tiştek li destê wan de nema wextê. Piştî Mûsila de rizgar kirin hûn kêr keda Mûsil de? Hûn man Mûsil de yan jî hûn birine cihekî dî? Na, ez firotime yekî ditir li ez anîme Til Ehfer ez firotime yekî ditir. Ez anîme Til Ehfer wê ca wî çaxî. Ew jî kî mezin bû bes navê wî Ihsan bû. Navê wî gotin tê Ebû Ebdullah bes navê wî heqîqî Ihsan bû. Xelkê Til Ehfer bû. Tabîb bû ew jî li misteşfa am de şixulî. Yanî textor bû. Bêjin şehadeke wisa heye textoratiyê wisa bi vî karê durandana vî karê pîs li gel xelkê biketin û şinî bişte xelkê jî hûn kafir in. A. Belê. Bije şehada wî hebû tabîb bû ew li misteşfê şixulî. Rastî wî jî gelek te'dî min kir yanî li Xilala wan her di sala de min qasî min te'dû ew li mala wî de dît min li wan her di sala de dît. Wa gelekî gelekî wî û eyalê aîla xwe gelekî wî te'dû min kir. Wî û mala wî û Tilehfer de em man. Yani Paşa te pirsyar nedikir te nedigotan madem we em nevîn we hûn boçî me dikirin û difiroşin yanî boçî te'dîl me dikin. Pêlin bi xwe biçîn madem we em nevîn her te'dîl te'dîl me dikin. Digot hûn kafir in. Digot hûn kafir in loma we difiroşin û û me wiha ixtisab dikin û me hûn çin malê dixwe. Gotin ema lazim hûn bêne ser dînê me. Yani gelek cara behs tê din ku te'dê û zulm û zordariyê Rast e. çon da bes dînê xwe pê dikin. Geleka jî bijîn xwekuşt da ku ew zulm û zordarî yan te'dê pê nekevitin gelek ayînê xwe neguherîtin, dînê xwe neguherîtin. Yanî mixabin yanî Wan xwekuj da ew zilmê nebînin. Wan xwekuj da ew zilmê nebînin, da sim'a wan ew nebê, şerefa wan ber da yanî şerefa wan qada nemînê, tiştekî wan nayê. Ez min karî ez baz dem rojekê ji xwe re bes çi za keçik bû min derik nas nedikir, zil tirsandim, gotina ke tu çûyî min te kujine. Weke me tu girtin te dikujin û ez bi tenê bûm jî. Emrê min deh sal bû min nekarî ez baz bim li derekê de. Belê te li van du salê bêjin sê salê dî hindek êzî te dîtîne ew kîçikê te êzî te dîtin. Min keçmama xwe dît. Belê. Heyata wan e çawa bû te ke behs kirin. Ez diçûm keçma ba keçmama xwe. Her zbû cakê ez diçûm ba keçmama xwe. Ew jî gaweka min bû wasî te'dû ew jî li wê jî dikirin. Ew jî wê jî gelekî te'd û zehmet li mala wan de dît bes wan nefirote yekên li mala berî de bû. Bijin hankê piştî saetê me til lehfariş min qut kirin nizebirînekî derî. Tu çikê bêna xwe bîne zirrînê ve pişîngî tekmîle bikevê. Kak Ehmed çî tê te bîra te li sêyî heşt 2014 yanî ew jenosayda hera mezin serê ziyad hatî te çi qurbanî dayî? Sê heşt 2014 Aileyê me 22 neferan pêk dihatin. Min çar bira hebû, kurmamekî me jî yanî bêje pênc bira kur ew jî di ba me bû. Qinê de hatin girtin. Saet du li Wed'ê Til Qeseb têk çû. Teqrîben yanî şer çêbû. Telefon ji me re ji Girzerk û Sîbayê hatin got berdewam li ba me şer e. Weka xortê Til Qeseb jî em jî harîkar bûn çon satira de ez bi xwe çom satirê pêşmerga de. Saet heftê sibehê wed'ê me têk çû. Hikûmeta me Şingalê şikest. Min telefona mala xwe kir, min got derkevin, aîletê me hûn derkevin, ez ê pêşmerge re serkevim. Ez gotin tamam e. Got li aman de ye, min got înşallah min li aman de ne, em wed'ê me têk çû, saetir têk çû. Me saetir berda. Ez bi pêşmerge re Şingal dabûm li ba Cem El-Rehma. Mal telefona me kir got li kî em got Şingal im. Got em gihane gundê me Qinê kevin li bîdaya Açoyê de ya. Were saet duwazdeh nîvroz gihame malê ba ehletê xwe Qinê. Teqrîben 300 400 aîle bi tirê Qinê hebû alem ser ket ço mêrka jî zaf hezara. Til Qeseb û Til Minat û Solax û û heta aîlet Koço jî hatin hing hatine ba me Qinê. Xwedê ez li wê derê bûm min rabû gote mala xwe em derkevin ji vir ev der ne aman e. Telefonek hat got elamê spî radikene elamê spî rakir ştek nîne. Axir ez û birayê xwe negihan tifaqê em negihan helekê. Min got em derkevin newafeqîn. Ez derketim şiqinê. Saet sê telefoneka min hat. Yekî ji xelkê me çewê de got yaba zilamê we qinê min girtin. Min telefona ehletê xwe kir mala xwe birayê xwe nedihesilîn kidek jê nehesilîn. Wele min wasî li me bû roj ava me dîva du sê zilam birêndar hatin ji qinê çawa ye çi heye. Got bî Xwedê got hemerek a DAIŞ hate ba me ew ê ji komkujiya qinê rabûyîn. Û şahid eyan bûn wan ev rojava ev elim dayê min takîd. Got hemerek a DAIŞ hate ba me got tiştekî di we nîne. Elamê spî rakin û ya hûn ê esir çin malê dixwe em ê tewarine û şoxlê me bi şe'b nîne. Bes min li hikûmeta Malikî digerin û pêşmerge digerin. Got şoxlekî me bi şe'b nîne. Cemaetên me xafandin vê vê peyvê yanî got em şe'b nakujin. Ew hemer çol pêre sê çar fort û ew hemer her hatin. Dora gund tewiqandin. Du sê zilamî di gundîn mezinî îrhispî sebhekê kirin. Hesa malûmatê vê ji mexberê re ne li wir me bes wan ev malûmat dane me. Got ev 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 serê me hat li gunde xilala van sê saetê roja sê heşt pişt nîvro. Min got ê keremke bêje kamilke. Got bi Xwedê ê her sê zilamê ên mezin ê Îlasê me yê Mehmo bû û Emerê me yê Goros bû û Silêmanê Qasim Eşka yanî got wiha birin sefhekê Emîrê DAIŞ digotin Ebû Nûra El Eferî bi çavekî bû. Negihan tifaqê wan teleba dîn kir ku lazim e hûn misilman bin û kalemêrê me digotin newafeqîn ku misilman nabin. Yanî gobel teleba dîn kirin. Ew erdê dewle îslamiya ye, ne îslamî bê ba me neeyşê, çê nabê bieyşê ser vî erdî. Ma her rande erdê me ye. Wana got min wasî got dora me te weqanin got dê selkak anîn got kam baylê xwe bikenê tê. Xwedê got me mobaylê xwe mişka kirinê tê û dora me tewiqandin. Got silkê zêr ji tilê wan deranîn û diravê wan him kirine selkekê de. Û got û jin û zarok kom kirine li qaa rehmetê haçim kirin. Û yek li ber derê qaeyê bû. Got em sefitandin weka cêş her sêya got her sêya em vêk re dişandin sê sê. Got bisefitin. Û heta ku yekê jê gote me ku we cêş nekire hûn nizanin xwe sefitînin. Xwedê got pa halik nê xweş bû me zanî em got em çon. Got em kirin sê em kirin sê rêza û berê wan dan çiwê. Kalimêrek jê me Ebû Hazim, Xidir Goros got bû ezî tîma got dê niha em ava zimzimin dane te. Ew a a Kurdî jî gotê. A weka îhane kirê tê. Xwedê berê wan dan qirêç dorê 300 400 metrî ji gund dûr kirin. Bine nav nêva sê giradir cê de û li wê derê gom rebî kirin. Gul bi çenge hinekî dor teqrîben deh zaroka jî nêv de bû. Gul bi çenge wan nêrîn got mû niha bûn got yekî jê gotê van nekujin zaro ne got yekî jê got bikujin kifar in. Ne hewce mazel bisilmana min bikujin. Ew remî kirin ev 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 safiş min re yanî ev teqrîben vî vî wextî êvarê bû hat gotina me. Got zilamê we remî kirin. Piştre ez li çê de mam ez tunê ji mala xwe filitîm 22 nefera. Ez bi hinek şervana vam çon hemaye ji me kirin. Ez çûma ser laşê bavê xwe. Min bavê xwe dît heft telqî sêri dabûn. Wê dîtin min nedît şeferê ax dabû ser meqbereka mezin a di gundê Qinê de ye. Bi du ciha kuştin û kalemêr jî hinek li nikarî bimeşê li ser rixa bestê kuştin. Û cihul û xort min birine nêva sêgira de kuştin. Û bavê min û yekî dî gundê me li li xerbî Qinê li li ber rixa dîwarên mal de kuştin. 13 telqil her doka dabûn. Û êd meh min girtin çar pênc heyva ez min nizanî min saxin ne mirîne me nizanî. Wala ixbar ji me re hatin got Tilehfer ne bi ne gundê Kesro Mehrab û Qizilqoyî bila vekirina. Xwedê hinek jê Sûrî re derketin û hinek jî Tilehfer bûn û hinek jê wan min şea hatin daka mû jin birak jê timê û Yanî ev bi serê me hat ev heqîqeta me ya. Li vî demî bêjin Kak Ehmed boçî yanî piştî ku we zanî ku Mûsil hate kontrol kirin ji aliyê terorîstên DAIŞ ve boçî hûn xelkê Şingalê dernekeftin yanî yanî were zanî ku Êzdî her dem dibite mustehedif ango di qurbaniyê de. Em xelkê Şingalê rastî Em hatine xafandin got tiştek nîne û êkî meselen bar kir bayê te ji gund. Rastî tade lê dikirin, digot mala te şewitîn çawa tê gund berdî. Mesela min ji te weka muxtarê di gund û weka her gundekî jî tilqeseb lijneka mehellî tê de hebû. Pêşmerge tê de bûn, hikûmeta yanî a merkezî li ba me nebû dijî me te. Hemû pêşmerge bûn û ehletê me bûn û lijneyên mehellî her gundekî tê hebû. Li mefrûd ev xelk gundê di me û mucemaatê di me hatibane agardakirin gotibane mesela lijnatên mehellî Tiştek hebe mefrûd habane belixandin ji ber Boçî wan şerek nekir yanî şerek kiribane her şerekî xefîf jî bêjîn kiribane da ku bes kes û kar bi xêzanê bêjîn şingarê derkevbane şûrêrkê da nebane qurbanî. Satir hate berdan wextê satir hate berdan alemekê xalî çê bir. Yanî hikûmetê jî weka me xalî çê bir. Hikûmeta Şingal de xalî çê bir, me xalî çê bir. Me carek nema hezara bi şer bû. Ne av bû ne xwarin bû. Rastî heta êzdiya karî û heta telqê wan hebûn bi van silehê xefîf berxwedan kirin. Bes êzdî ne hikûmet in, şebekî belengaz e, şebekî î rezîl e. Wê çawa dewleteka weka DAIŞ bê û nahda dewleta dema wê bikin û dewletê edma dema vî DAIŞî dikirin. Êzidî nikarin Rastî êzdiya berxwedan kir û texsîr jî nekirin û lê heta niha xelkê Iraqê ji êzdiya elimî şerê DAIŞ bikin. Êzdiya berxwedan kir û ewel êk şerê DAIŞ kirî êzidî bûn. Bi navê êzdiya bi navê şervana çêde man û ez yek ji wan bûm çar meh ez çêde mam ez nehatim. Got piştî kes li mala min nema ez jî naçim. Belê Îman Xan bêjîn piştî tu geşte Tel Efer pişîngî çi lê hat çi li we hat? Piştî min geştine Til Efer. Piştî min geştine Til Efer em salekê me Til Efer. Piştî Til Efer jî day û hinek tişt nîvî ji Til Efer jî birin va yanî wetenê me Êzidiyê me û çêj û ew. Piştî nîvî ji Til Efer jî birîn. Birîn nîvî jê em birina tiştekî di destê wan de nebû me bibene derekê em birina Eyadiyê. Em li ez birme ba di keçikî êzidî û yeka mesîhî ez birme ba wan. Em pênc roja el eyadiyê me pê gira. Piştî pênc roja em dîsa vegerandine Til Ehfer, rojekê min Til Ehfer man. Me deh roja dîm em birin û tanî a Til Ehfer û eyadiyê. Û piştî min piştî me piştî meselan el eyadiyê wan jî dayîn. Em birin a çolekê de rojekê di çolê de man û roja ditir sibihî em birin me xwe teslîmî pêşmerga kir em ketine cihê em man de. Yanî hûn berî bêjin Şeadê derkevtin çûyîne çolê hingê li gel we nebûn DAIŞ wextê çolê? Belê li gel me hebûn DAIŞ. Çawa qayî ji desan xwe xilas kirin? Wan jî xwe teslîm kir. Ha ewan ji xwe teslîmî pêşmergeyê kir. A wan jî xwe teslîm kir. Bes nizanim bi jihanê çi wan hate. Bes ekî din ha kuştine. Em dizanîn DAIŞ ne. Wan got em xwe teslîm bikin, got em jî xwe were teslîm bikin de em xelas bibin. Piştî me xwe teslîm kirî vîje me ji malê xwe re lê da. Hem hatina pêşiya me îstiqbal kirin. û elhemdulillah ji xwe derin haneke me. Elhemdulillah. Îman xan bijî neka çi tiştê nexweş hingî we dît? Tiştekî nexweş ku heta wê ber çavê te. Yanî wextê sê heşt hûn revîn çi we dît? Kuştina xelkê me, zarokê birsî ev ê têhne, ev pîrê pîrokalê me ev ê rêve yani tiştê nexweş çi bû nexwe? Tiştê nexweş û min şebab şebabê me êzidiya û zilamê êzidiya me hemû dîtin hemû hemû kuşt bûn hemû ser êk de bûn gelek kuştin jî û min dîtin û çavê xwe min dîtin û gelek geleka jî meselen fexex ew pê ve kirin yani min çavê xwe min dît min dît hemû dirêj kiribûn û telqe wasî berdan tê çawa meselen zilam hema wextê baran tê tu zêde çawa dibe ma wasî weka baranê telqe û berdana ser yani gelekê ev tiştekî î bi zehmet bû gelek yani ew şebab nestihile bûn ew şebabê me êzdiya nestihile bûn wiha û ew zilam wiha kê wan hat wasî telqe û wasî berdanê tê hema tu jî av pê dikirin. Bes em çawa bikin? Bile van du sal bêjin sê sal û sê heyva de. Tu ji Iraqê derkev bûyî yan bes di Iraqê de maye tu her sê sal û sê hîve de? Yani gelek care bêjin birine Sûriye aliyê Reqa wan derkeve. Da em çine Sûriye bi şêv bû terqwa û berdane termpêla me me nikarîn bimeşin. Min di xeter de bûn min cihekî gelekî xeter de bûn. Termpêla me telqwa û berdanê tê me nikarîn bimeşin û gelekî û cihekî me'reke bû li wê derê şer bû. Me nikarîn bimeşin ji ber wê kêm neçûn ez neçûm Sûriyê. Hûn ne fêrî fêrî tedrîba sîlehî nekirin yani gelek zarok behs kir ku zarokê êzdiyan hemû fêrî tedrîba sîlehî û çawa xwe kuştin û yani sîleh ew tedrîbatê ev gelekê pîs yani hatine fêrkirin. Hûn tedrîba sîlehî nekir we yan jî hûn bes mala dabûn hatin firotin û ew kirin. Ez li mala de bûm bes tedrîb min kirin a sîlahê min kirin û Du sê cara telebên min feqe kar kirin gotin ku tu xwe bifecirînî her ez neçûm. Gotin ku here şêr ez neçûm. Gotin ku em bînin ji te re te hineka dikujî. Min got ez ê çawa kujim e. Min got ez kitekî nakujim û ez xwe bi yekî de fecirînim û birine ez bibim êke ji weka û êkî êka weka û wa. Bas hingî te edil te nedikirin wextê te digot ez van şola nakim yanî êkî nakujim. Nikarîn. Piştî yanî heke me tiştekî wiha got ben nikarîn teedil me bikin. Yekî jî nikarî. Belê Kak Ehmed bêjîn çi tiştên nexweş niha li ber çavê te ye ku sê heştingî wextê revînê û çoyîn û hebûn yani tiştekî nexweş ku herdem li Nexweştirîn tişt wextê ez çûm ba mala xwe li Qinê û ez em negihan tifaqê ji ba wan derketim min bahor nekiribû rastî em muhsife gelekî. Bahor nekiribû wiha xilala saeta de destê min mala min jê qut bibê û û êzidiya hemû kê û gundê me û çiyayê me û ax ax û erd û avêt me xilala saeta de gotine min got gundê we te weqandin û bab û birayê li te min girtin û birin û kuştin. Yanî şiklekî elenî hevalekê hat gotin min got bab û birayê li te çûn. Her dem ez ber çi li Hedat yanî gelek em muhsife rastî. Belê me raporteke heye ser borîna çar sal li ser bijîn ew ê komkujer Koço çêbû piştî berdamî. Belê bînerê hêja niha jî de em hûn berek vê raportê biçîn ku li borîna bijîn saxkirina borîna çar sal li ser komkujer Koço û morkirin dê berdewam be. Çar sal derbas bûn bi ser komkujiya gundê Koço de. Û hîj hestiyê di wan qurbaniya li wan qada di bêxwedan in. Heta nuha nîzika deh gorê bi kom lê hatîne dîtin. Lê mixabin hemû alî van hatîna pişt guh avêtin û bi tenê ji aliyê kes û karê di wan qurbaniya ve têna parastin. Tiştêke herê bîtir azarê dide me ya nexweşiyê digehîne me weke kes. Ya weke Êzidiyek ew e. Heke ew xort û keçê di vî gundî de hatîne kuştin, ev e serê çar sala hîj li wan gorê bi kom deyne li bin axê de hestê di wan jî nehatîne komkirin. Hezar şermezarî bi wan hikûmetê dike xwe li Şingalê dikirine xwedan û nikaribin heta nuha hestê di wan miriya kom bikin. Lê cihê daxê ye ku ev karesata çêbû ya Koço bi ser Êzidiya de cînosaîd bû. Lê berpirsên hikûmî û berpirsên herêmî belkû ê hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêma Kurdistanê ne tu wî hestê ê berpirsyar dabûne ku di çawa teamilê li gel vê karesatê kin. Kiçê Emo yê rizgarbûyê di wê komkujiyê ya. Ew jî dibêjê zîdetir ji duwanzdeh roja gundê ma ji layê rêxerawa têroristiya DAIŞ ve dorpêçkirî ma û ji 1250 kesî em 19 kes qurtal bûn. Ji 1250 kesî em 19 kes feletîn ez yek ji wan kesa bûm. Ez yek ji wan bûm ez xelas bûm yanî qudreta Rabbil Alemîn ke ez bime şahidê ser vê cerîma DAIŞ bi serê me anî bi serê gundê Koço anî û hevalên min jî ew wê birîndar dike xelas bûn komkujiya min jî de teban gelek birîndar hebûn birayê min bûn kurê birayê min bûn kurma min bûn em xelkê Koço hemû mirovê diyek bûn. Wekî min gotiye te ji 1250 kesî em 19 xelas bûn. Ji hemû pêkhat û netewa û ji hemû aliyê siyasî li bîreweriya salvegera vê roja reş de beşdar bûn û hemûka xembariya xwe dane diyarkirin. Piştî borîna çar sala bi ser qirkirina gundê Koço de, Êzîdiya careke dî bîrhatina vê roja reş li nava wî gundî de sax kirin û her wisa li nav dûrişma de ev roj bi nebûna mirovayetiyê li cîhanê de bi nav kirin. Xelef Mirad, Badînan Sar, gundê Koço, Başûrê Şingalê. Belê bînerê careke dî silav. Kak Ehmed heke bêjîn Not di vê bêhnvedanê de te behsa keçekê dikir ku ça bicih ye û ya kê bû û çawa çêbû? Keça birayê min ê dibêjin Tûlayî Tilehfer bûn. Demekî ji Tilehfer birine Sûriya û li heyva 10 2014 anîne Tilehfer. Emrê çend bû? Emrê wê du sal bûn. Du sal. Ê. Tûlayî keça birayê min ê deham bû, keça birayê min mêstirê bû. Daka wê wan gote weka ma meselen bisilmana somûselî bike û me goza êzdî ma êzdî ne çênabê û vî şixulî me nekin û diya cebir bizewicînin her xwe neda destê wan li pê çavê sahîra keça wê ya tûlayî kirine xurfekê de sê rojan nehêla derbazî bal bê sahîra bi şebekê ve şidanî bû keça wê ya di xurfê de bû. Sê roja ku hers newafiqîn. Li pê re ku rabûn ez berdam û ew jî berdan. Keça ku keça min xên û zinûs lê ha dengî seherê min ku ruhî tê de ye. Ku min milê xwe kir ku gezil li şehfa min dan ji nêza û birça. Xwedê ku dît wasê zol pêk venam silek det girine êdî gotin Ebû Cîhad Lîbî û yekî Tilehferî bû. Ku rabû keça min girt û bilind kir. Li seqef ket û hat li erdê ket û her du milê wê şikestin. Got caka de ez ez şebekê ve şidanim û ew keçik li wî halî de ma wê şêvê sibihî. Dîsa got hat ba min got hat tu çi dibêjî tê min re zewacekî ya na. Got her ez min got na min jî bikujin weke keça min kuşt. Got rabû dernê fisikê ji ber xwe deranîn her du çav li diyar min deranîn. Çavê tu ya du salî yani. Ha çavê de got çavê deranîn û linga girt biri li avê hilanî heta weke rojê çû. Û ez li wî heyl de mam di roja te şidanî bûm siber nedan. Got hat got hat xwe selimînî ana. Got halê min pîs bû got min got min jî dikujin got keça me dijî anîn. Du keç û kurek bûn. Got rabû gezik gezik li zikê keça wê ya dida. Zikê bi ciha qul kir niha lazar cihê derbeyê mewcûd e. Yani hatiye rizgarkirin ew kiç. A me xelas kirin. Belê. Got min kire hawar got min got tiştê we divê ez dikem keça ma divê ev kuşt tolay êncî nekujin. Xwedê kurê wê jî li teran bêlê re avî dibûn bes ew jî teebî bû gelek. Heta xwe seliman. Em Muhsifa gelekî rastî hêviya me hemû ciha heye. Ê hiqûqil însan ê dengê me çoyê tê. Hawara Êzidî ava bê û hawara van dayik û xwişk ava bê. Çawa li vî qirnê 21ê û teknolojiya wiha qewî û alem û dinya teyare bû. Me divî bi hawara Êzidî ava bê nava çar sala min bi van xîva de jî miletê me şewitî dayik û xwişkên me. Belê. Em dê bidir behsa wan şikeke bihên Îman Xaneke bijîn piştî tu hatî rizgarkirin. An ku berî bê rizgarkirin çi digotina te? Yani heke tu biçe nav miletê xwe, biçe nav Êzîdiyan, Êzîdê çi li te kirin hingî? Çi digotin? Got heke tu biçî nêv miletê xwe, got da ku bavê te ne miletê te ye, got kitek jê te îstiqbal nake. Got got ber wê te kujine. Belê. Got kitek te îstiqbal nake wê te kujine û got miletê te eve te îstiqbal nake bes çi min bahwer nedikir. Me emel Yani hebû. diviya we bitirsînê te nika nerevin. Da nerevin jî yan nabin. Bes me emel hebû ino derewa dikan şixulê wan hemû derew bû ê Daiş. Başe piştî tu hatî Êziyan ça istiqbala te kir? Mala we ça istiqbala te kir? Xelkê ça istiqbala te kir? Ez hatime zemar li xalê min ew çend heme hatin daka me, babê me, ev mamê me hat çend mala me heme hatibû pêşiya me weke istiqbalek istiqbal kirim min li dinyayê de nedîtibû ev tişt. Mesela weke sedmekê jî ji min çêbû wextê ez hatîm. Min bawer nedikir zal nêv ailê xwe de ma. Û elhemdulillah min bawer jî nedikirin ji wan jî mesela miletê min min bikujê wê çawa miletê min ê min kujê û da ku xasen da ku babên me. Ez hatim filitîm min malê me nihanekê. Başa piştî tu hatî rizgarkirin çi bo te hatiye kirine? Ji alî hikûmetê ve, ji alî rêkxirawa, ji alî hikûmeta herêmê ya Kurdistanê, munezemata yanî çî hatiye kirine bo te? Bi alî madî, menewî yanî ji her aliya ve. Tiştekî ji min re nehate kirin. Heta nihanekê hevalên min çend hemû eyînîne li van munezema wan bes ez. Êk jê tiştekî ji min re nake. Wekî di çî harîkariyên diravî bo te hatine kirine ji alî hikûmet tiştek nehatiye kirine? Na. Yanî kesî tiştek harîkarî bo te nekiriye? Na. Heta niha min li van kampa de ne, min li van me bes ev çi bûne çar sal e min li van aîleyê me min li van kampa de ne. Gelekî me tehdû û zehmet jî ev salek ez hatî me. Par li vê mehê de hatim 28 meha heşt ez hatim. Li vê mehê de û ev bûne çar sal e mala me aîleyên me û me êzidî him miletê me him aîleyê min e. Di nêvan kampa de ne û vê germê wan û û dernayê xinderekê kitek jê misaada wan nake. Ema em êzidî bi xwe li tarîxa xwe de me tila êkî nedirandbû, me te'dil êkî nekiribû. Çima em êz em êzidî bes wiha te ev 74 ferman hatine serê me. Na ev pirsyareke gelek care ji di bername de ez pirsyar dikim yanî boçî êzidî bi tenê dibine qurbanî? Boçî dê êzidiya kujin? Boçî dê êzidiya aware kin? Yanî eger çî ne bes hetan û kes nizane boçî jî yanî sebeb çi ye? Yanî tenê çengû êzidî ne? Tenê çengû bijin îbada Xwedê dikin. Yani wekû hemû mileta jî êzdî îbada Xwedê dikin. Yani ew kesî pêş Xwedê dananên. Em jî ketekî pêş Xwedê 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 me zinê me ye Xwedê me hemû dana a a vê dinyayê Xwedê me xeleqandine me çawa em yekî li pêş wî kene. Kêrnayê jî û em me divê yek mesela alîkariya me bike misaada me jî bike. Em êzidî jî 74 ferman hatine serê me. Em wihanekê bes em êzidî te'dû zehmetê ye me. Me tiştek nekiriye jî û me te'dil kitekî jî nekiriye bes ev têne serê me nayne kitekî. Li vê dinyayê de bes em ê te'dû zehmetê min dî min dibînîn. Belê kak Ehmed çi bo hatiye kirina ku bijin ev qurbaniyê te we dayîn, bijin we şehîdê dayîn, tu birîndar we hebin. Çi hatiye kirine ji aliyê munezemata ve, ji aliyê hikûmeta herêmê ve ya Iraqê ve? Heta îro roj ez wekî birayê şehîda û me qurbanî dayîn misaedeka na manewî çêbûwa û na fikrî jî çêbûwa û çênabê zam pesneyekî bide rastî me harîkarî nedîte. Em jî weka mesela weka her însanekî êzdî li xîvekê de ma. Heke tiştek hat ji mixeyma re halê min halê mixeyme û nebitira. Tiştek yanî weka bi çavekî me binêne ji mala mala qurbaniyê dayîn ji mala şehîda. Ê conosayt bi serê vê malê hatî û hemû malê êzidiya ji zilamê wan winda bûyîn ji malê winda bûyîn. Ez karim bêjim weka min tiştek nehate kirin. Ne çi tiştê bi alê madî ve tiştek bo nehate kirin. Tiştek nehate kirin wekî mesela wekî kampa yani halê me halê weka vî şebê me êzidî kampa de. Yani tiştek erzaq tiştek bê kampê yani halê me halê kampê. Başa no jiyana we çawa ye di nav van kampa de bi borîna çar sala de ser Jiyana me kampa de gelek ev zehmet e. Em li ber germa havînê ne. Li ber planê ê cemeda zivistanê ne. Halekî bi zehmet e û halekî muteredid e. Bi rastî dayik û xwişkên me yên Êzidî li van kampa de bûne film û ev serê me hatî wê nehatî kuştin, wê nehatî revandin li van kampa de şewitîn di ber germê û cemedê. Geleka bi zehmet e rastî me divî ê dengê me gihayê tê. Şebê Êzidî ve rabê, van kampan ve rabê, bes ev çar sal in. Yani ji ber çira tinê Êzidî ne wisa bi serê me dikin. Em Êzidî yani me tadilê yekî nekira, em milet dikin, em xêrê ji hemû însanan re dixwazin. Me divî hemû însan bieyşin. Em ji însanan naqerin, ê bi şer bê, Xwedê xuliqan bê û ruh li ber de berda bê em jî naqerin. Em hevalê hemû însanan em hevalê. Kurdiya ji êzdî miletekî aştî xwazin yanî hevalê hemû çi kesa nekîne yanî cînyarê wan çendî xirab bijî tadilê nakin. Ekîd hevalê hemû mikewnê Iraqê hemû kêne û heta nihanekê va cînarê me li Şingalê berî fermanê misilman bûn Kurdê mesela kurmanc bûn li Şingal de û Ereb bûn û em hevalê himişka bûn û Rojekê nema zarokî êkî tadil lê kire, me ne zilamekî wan kuşte û me ne xetifande û. Û bilekis em li teziyê di wan em li adir bûn û harîkariye û heke zilamên me mihtac bûban bîjim te mihtac bûban êzdî pêve fesaet çon kirîvên xwe dixûnê ve pê yanî me esab nakir meselen kun rastekî ser dînê xwe ye me esab nakirin meselen tayîfiyet nêva me de hebê û tayîfê lê hed li han em em li xîva din em nameşînin. Dîtina te bo çi ye tano çu kes nehatiye desteserkirina ev kêm terxem dikevtine Şingal de yanî bo çi ye tano hindek neşîne ber mehkemê ye ku bûne egerê wê çendê ku bi hezara te ji êziyan bine qurbanî êk ji wan jî wekû îman yanî emrê ji deh salî de yanî ew jiyana hosa dîtî ya pir zehmet û ya nexweş yanî bo çi ye tano kes neçe mehkemê ye nebîne mehkemê ye ku evê kêm terxeme dikevtine Şingalê de. Hêviya me ji hemû cihêt siyasî heye û rastî mixabin mixabin ev tişt nehate kirin û muhasiba ewan micrima nehate kirin. Ew micrim niha mewcûd li Iraqê de ne ê bi hezara dak û xwişkên me ixtisab kirîn û meqabir cemaî ji me çêkirîn. Rojekê yekî negote me werin malê li dehiya werin dawa xwe ser van bimeşînin evan micrima. Ew micrima îhtiraf bûne destê wan li kuştina Zilamê di Êzîda de hene û zarokê di Êzîdiya de hene û kirîn û firotina keçê di Êzîda de heye. Mixabin, mixabin, hezar carî mixabin cihêt siyasî û cihêt li hikûmetê wekî perlemanê Iraqê tiştek nehate kirin û bersiveka van micruman nedane û me divî me divî van van micruman bînin mehkemê û pêş pêş me pêş çavê di me di malê dehiya yanî heqê me ji van micruman bibin. Belê Eyman xanim bêjîn wextê me jî nema yanî niho dîtina te çî bête kirin boye baş e da ku hûn careke dî jiyana xwe berdewam bikin yanî heyata xwe bi careke dî borînin. Çî bête kirin boye baş e bi taybet ev ê ji destê bêjîn DAIŞ hatiniye rizgarkirin. Bi Xwedê meselen hanekê piştî vê fermanê çi ji me re hate kirin jî û vê tiştî min ji bîr nakin jî û heta dinê min bi kêf nabin jî. Zanî çawa me çi kiribû min me em aîla me bi xwe min mala xwe de rûniştîbûn me çi ku me tedil kê kiribû em êzidî hime niha ji aîla me bi xwe 45 şexsî girtiye wan wî bi şerî hime çi kiribû tiştek nekiribû. 45 kes mayîne bij aîle we. 45 şexs ji aîla me maye kitek jê nehatiye. Birayê min ve, keç mamê min ve, kur mamê min ve, mamê min ve kitek jê nehatiye. Yanî me tiştek nekiribû ev ferman hate serê me. Bes vêca me divê misaedeka me bikin. Ji aliya hemû ve misaedeka me bikin. Em keçê Êzidiyane jî em bûne zehiye û me divê ji van kampa wan em xelas bibin. Beka ma bi kurdî behsa kampa bikeyin û heyata xwe hûn çawa diborînin tu wê rikê de? Heyata xwe çawa diborînin? Rojê sê saeta ke here bişmertê. Di vê germê de. Zivistanê zivistanê min di bin avê de ne. Min em par min zivistan dît li vê de li kampê. Min zivistan dît em li bin avê de bûn. Em nivistîbûn û em bi şêv min radibûn avê de we bin me. Belê Kak Ehmed heval jî dibêjin bername me dimayî ka te ka te çi betin axivina te dimayî. Hêviya min ji hemû ciha heye cihê siyasî ê hikûmî alê êzda veraben wekî Şingal an hemaya dewliye çêbibê an hikûmet datî bidin Şingalê, Şingal ser bi xwe bê û hemaya Şingal ji keç û xortê Şingalê bê an na ya ya hicre cemaîye bê em ev welat me xwedan nake û ev welat li barê me re nabê li pê me fermana û Pê xelaskirina Êzidiyana an hemayeka dewlî an hicra cemaîya me hemû ciha divê. Dest xweş spas. Îman xan bêjin peyva te dimayê, axivina te dimayê çi ye, çi heye, tiştek heye bêjî. Ê min divê çawa em Êzidî bin weka dewle metelen. Em heta niha em li vê Iraqê de em Êzidî em nebûne weka metelen şebekî tiştekî. Em her dîm em Êzidî ne her dîm tehdû zehmetî ser me ye. Baş Me divê wasî bibê. Gelek spas bo herdu mêvanên min Ehmed Îdo ku yek ji wan qurbaniyên cînosayda 38 2014 ne. Belê Ehmed Mişko bibore. Dîsan jî wekû rizgar bûye keçeke Êzdî ew jî Îman Îdo ku di jiyê deh salî de. Dikevte di nava destên DAIŞ de û zulm û zordareke hera mezin lê hate kirin. Her dîsa jî wek we gudara her du mêvanên min jî kirîn ku çîrokên pir xem hatine gotin ji layê wan ve û hêvîdar în ku ji layên pêwendîdar ku ew kesên ku bi kar in çekê jiyana van rizgarbiyan xweş kirin dîsa jî karekî cidî bikin êdî bes e bi çar sal li ser ew ê cînosaydê de derbas bûn û heta niha nêzîkî bêjin bi tirs 3000 keç û jin û zarokê dimayîn dimayîn di nav destên DAIŞ de êdî bes e bila ew jî bêne rizgarkirin û bêne nav kes û karên xwe ta ku jiyana xwe careke dî berdewam bikin. Li hêrka matê dimaya vê xelekê ji bernameyê me kirin. Çarşembe kadî mêvanî dî xatira we.